Angeles. Xwepêşandan li dehan bajarên Amerîka li dijî reftarê tundê polîsan li hember xortekî reş hatin kirin. Li Îranê êrîşeka bi dronan li ser kargeheka berevaniyê hat kirin. Û Amerîka hewldanên xwe ji bo yekgirtina hêzên pêşmergeyên Herêma Kurdistana Iraqê didomîne. Dem baş bi xêr hatin bernameya Kurd Connection ji Dengê Amerîka li Washington demjimêr heftî spêdeya roja yekşemê ye bi hêviyên demên xweş e ve dexîlî şemoya em ê dest bernama xwe ji Amerîka dest pê bikin. Yekîniya Polîsê Taybet ku pênc efserên bajarê Memfisê yên ku bi kuştina Tyree Nichols hatîne tawanbarkirin doh şembûyê hat hilweşandin hevdemê xwepêşandana li mezina bajarên Amerîka rojekê piştî belavekirina vîdeoya tirsênak a êrîşa li ser wî xortê reşê 29 salî li heftî vê mehê li bajarê Memfisê wîlayeta Tennessee. Xwepêşanderan li Memphis de ku daxwaza rawestandina tundûtîjiya polîsan li dijî reşan dikir, hilweşandina wê yekîneya polîsan weke serketinek piçûk da naskirin. Di daxuyaniyekê de polîsê Memphis dibêje ku ew yekîneya bi navê Scorpion bi yekcarî hatiye hilweşandin piştî rêveberê polîsên bajar Bi endamên malbata Nicholas re, rêveberên civakên wê herêmê û efserên din yên polîsan re axiftî. Dema wan polîsan li wî xortê reş dixist, dengê wî dihat, hawara xwe digihand dayika xwe. Sê rojan piştî wê rûdanê, Nicholas di nexweşxanê de wexera dawî kir. Piştî belavebûna vîdeoya kamîreya polîsên Memfisê nîşan dide ka çawa ew bi şêweyekî hovane li Tyree Nichols dixin, xwepêşandanên bajarên New Yorkê û New Jersey jî li meydana Washingtonê û li Manhattanê kom bûn ji bo şermezarkirina reftarê polîsan li hember Nichols. Sînan Tûjdemîr, Peyamnêrê Dengê Amerîka li New Yorkê ew xwepêşandan dişopandin û ev raport şandiye. Him li New Yorkê û him jî li gelek bajarên Amerîkayê çalakiyên li hember tundiya polîsan ev çend roj in berdewam dikin. Wekî ku tê zanîn piştî parvekirina dîmenên kamereyên polîsan ku tê de tê dîtin ku mirovekî Amerîkî Afrîkî Tyree Nichols li bajarê Memphîsê ji ber sedema tundiya polîsan jiyana xwe ji dest dide. Welatî jî piştî dîtina van dîmenan di kolanan de tundiya polîsan bi çalakiyên xwe şermezar dikin. Min hez kir ez li vir bim da ku piştgiriya xwe nîşan bidim. Dêmê Tyree Nichols wek yê birayê min e. Dema ku min vîdeo dît, dilê min şewitî. Ez daxwaza mirovatiyê dikim. Çi dibe bila bibe, divê mirovatî hebe. Em ê têkoşîna xwe bidomînin û çalakiyên xwe jî bi aştiyane berdewam bikin. Ew çalakiyên ku berdewam dikin çalakiyên George Floyd dîne bîra mirovan. George Floyd jî nêzî sê sal berê di destê polîsan de jiyana xwe ji dest dabû. Piştî wê bûyerê jî hema bêje li hemû Amerîkayê gelek kes derketibûn kolanan û çalakiyan jî çend mehan zêdetir berdewam kiribû. Em dibînîn ku pênc polîsên Tayrî kuştîn ji kar hatine derxistin û wekû berpirsyarên kuştinê têne dîtin. Ev e jî karekî baş e ji ber ku em dikarîn bêjîn ev e cara yekem e polîsek di nav 20 rojan de wekû berpirsyar bête dîtin. Ev e jî ji ber çalakiyên bo kuştina George Floyd hatibûn kirin û nîşanî hin kesan da ku berpirsyar neyêne cizakirin çi dibe. Hêjayê gotinê ye ku dîmenên kamereyên polîsan û her wiha kamereyên der û dora bûyerê nîşan dide ku Tyree Nichols ji ber sedemeke trafîkê tê sekinandin û piştre jî rastî tundiya polîsan tê. Piştî tundiya pênc polîsan Tyree sê roj di nexweşxaneyê de dimîne û paşê jî jiyana xwe ji dest dide. Ew pênc polîs jî niha wek berpirsyarên kuştinê tên darizandin. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York. Li New Hampshire aloziyek siyasî ya mezin derketiye holê. Qesra Spî dixwaze ku yekem hilbijartinên seretayî yên serokatiyê ji wir. veguhêzin Carolina Başûr ku ji hêla etnîkî ve rengîntir e. Wîlayeteke jî ji bo Biden wek bijare tê dîtin. Dengderên New Hampshire jî bi tundî li dijî pêşniyazek bi vî rengî ne. Dengdar li seranserî qada siyasî ya eyaleta New Hampshire li ser yek pirsgirêkê yekgirtina xwe nîşan didin, ku nabe eyaleta South Carolina şûna eyaleta wan bigire wekî yekem eyalet ku hilbijartina pêşîn ya serokatiya sala 2024 an lê bibe. Biriya bernama Chris Ryan New Hampshire Today li radyoya WGIR tên weşandin. Ew gefa herî mezin e ku New Hampshire ji zêdetirî sed salî ve ji dengdanê rûbirû bûye û ew ji hêla Joe Biden ve pêk têt ku sê caran li vir bo serokatiyê bûye berbijêr. Di heman demê de jî ev yek bi neyînî bandorê li xwaringeha Manchester's Red Arrow û hestên karkerên wê kiriye ku divê her serokekî paşerojê yê Amerîka were serdana wê bike. Ew ji bo aboriyê pir giring e. Planên me li ser wê ava dibin, bi taybetî otêl, hemî xwaringeh, ew gelek mirovan tîne vêrê û xweş e, ji kerema xwe wê ji me nastînin. Di sala 2020 an de Biden di hilbijartinê seretayî yên New Hampshire de Di asta pêncemîn de bû li eyaleta South Carolina bi ser ket. Lê li gorî Neil Lavak ji Enstîtuya Siyasî ya New Hampshire ku ev eyalet naskirî ye bi rola wê di hilbijartina de ku piştgirtiya berbijêrên kêm fînanse ne pir naskirî dike û li hemberî yên naskirî û bihêz radiweste. Ez wisa hizir dikim ku Koçka Spî bi eşkere hewl dide ku bername û dema hilbijartinê biguherîne da ku serokê niha sûdê jê wergire. Li ser pirsa Dengê Amerîka got çima divê New Hampshire dest ji dora xwe berde û bide South Carolina yan jî wê Partiya Demokrat sizeyan bide wê. Berdevka çapemeniyê ya Koçka Spî Karina Jean Pierre bi hoşyarî bersiv da. Komîteya Niştîmaniya Demokratîk li ser vê yekê axivî, Ez ji tiştê ku me berê parve kirîne dûrtir naçim. Ger size li ser New Hampshire derkevin, dibe ku berbijêrekî din hemberî Biden derkeve. Rêvebera lêkolînê ya rêxistina Citizens Count Anna Brown bi vê yekê bawer dike. Ger ew wê ji New Hampshire dûr bêxin, gelo wê ev yek dijberê Serok Biden dê ji holê rake? Na, ew ê tenê giftûgoyan biguherîne û dibe ku qelebalixiyek meztir li New Hampshire bibe. Ev tê wateya ku New Hampshire tevî ku yek ji eyaletên herî kêm hemarengiya netewan e, bêguman dê sala pêş de yekem hilbijartinê seretayî lê bibe, tevî nerazîbûna serok û Partiya Demokrat. Komîta Niştimanî ya Demokratîk di destpêka meha Sibatê de wê erêkirina dawî bide ji bo dema hilbijartina seretayî yan sala 2024 an pesend bike. Ji raporta Steve Herman, Luqman Ehmed, Dengê Amerîka. دەنگی ئەمەریکا، سەرچاوەی متمانە پێکراوی هەواڵ و زانیاری. لە ماڵپەڕ و تۆڕە کۆمەڵایەتیەکانی دەنگی ئەمەریکاوە ئاگاداری هەواڵ و گۆڕانکاریەکانی جیهان بە. سەر لە بەیانی ئەمڕۆ یەکشەممە، ئاژانسی هەواڵی ئێرنای سەر بە حکومەتی ئێران ڕاگەیاند، لە شەوی ڕابردوودا فڕۆکە بێ فڕۆکەوانان هێرشیان کردە سەر کارگەیەکی بەرگری ئێران لە ناوەڕاستی شاری ئیسفەهان. بەیاننامەکەی وەزارەتی بەرگری دەڵێتن کە هێرشەکە درەنگانی شەوی شەممە ڕوویدا و زیانێکی کەمی بە باڵەخانەیەکی گەیاندووە. لە ڕاپۆرتی ئێرنادا هاتووە، سێ فڕۆکە فڕۆکەی بێ فڕۆکەوان لەلایەن هێزەکانی بەرگری ئاسمانی ئێرانەوە خراونەتە خوارێ. وەزارەتی بەرگری ئاماژە بەوە نەیکردووە کە گومانی ئەنجامدانی هێرشەکە لە کێ دەکرێتن. لە هەواڵێکی تردا تەلەفزیۆنی دەوڵەتی ئێران ڕادەگەینێ کە ئاگر لە پاڵاوەیەکی نەوت لە ناوچەیەکی پیشەسازی نزیک شاری تەبریز لە باکوری ڕۆژئاوای وڵاتەکە کەوتووتەوە. کورد لە ئێران ماوەیەکی درێژە لە پێناو مافە نەتەوەیەکانیان خەبات دەکەن، ئێستاش پرسیارەکە ئەوەیە ئایا ئەو خۆپیشاندانەن کە ئێستا لە ئێران سەریان هەڵداوە و کورد چالاکانە تێیدا بەشدارە مافەکانیان دەستەبەر دەکەن؟ هاوکارمان یەحیا بەرزنجی ئامادەی پانێلێک بوو لێرە لە واشنتن سەبارەت دواڕۆژی کورد لە ئێران و ئەم ڕاپۆرتەی ئامادە کردووە. خۆپیشاندان و ناڕەزایەتیەکانی خەڵکی ئێران لەم جارەدا کە کچە کوردە سەقزیەکە ژینا ئەمینی هەڵگری مەشخەڵەکە بوو، داخۆ چی لە هەگبەیدایە بۆ کورد یان هەر نەتەوەیەکی دی غەیرە فارس لە ئێراندا؟ هەوڵدانەکان هەمە چەشنەن، داواکاریەکانیش تۆزی مێژووی دەیان ساڵی سەرکوتکردنی لەخۆگرتووە. ئەم جموجۆڵانە دەبنە بەهارێکی سیاسی هەموو نەتەوەکان ڕوو لە ئێرانێکی نوێ بکەن، لە واشنتنیش شەنوکەوی سیاسی گەرمە. ئەم خانمە کوردەی ئێران لە هەوڵی ئەوەدایە لە ڕووی یاسای نێودەوڵەتییەوە ئەوەندەی تر باری شانی کۆماری ئیسلامی قورستر بکات. ئێمە سەعی دەکەین هەم لەلایەن کاری وەکالەتەوە و هەم لەلایەن میدیاوە ئەو information ە بێنینە دەرێ و ئێستا وەکو لێرە لە DC بەحسی کورد لە ئێران دەکەین ئەوە یەکێک لە method ەکانە یان چالاکەکانە کە بتوانین زیاتر بەحسی مشکلەی مافی مرۆڤ کەین لە کوردستانی ئێران کە بەداخەوە هەر بەردەوامە و ئێمە خەریکین بەو case انە بتوانین بە جورێک pressure ێک یان فشارێک بێنین بۆ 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 رێژیمی ئێران کە لە UN ی بەحسی بەکرێ و ئەو کارەی مە ئیشەڵا نەتیجەی دبێ. لە نێو خۆپیشاندانەکانی واشنتن و جێگەی تری دەرەوەی ئێران هەوڵەکان بە ئاقارێکە لە بەرکردنی ئێرانی بوون بە بەری خۆپیشاندانەکاندا، بەڵام ئایا ئەوە تەنها شوناسی خەڵکی ئێرانە بێت لە ئێرانێکدا کە ئاوێتەیە بە دەیان نەتەوە و ئاینزای جیاواز. زۆرێک لە ئەمریکایەکان لەسەر بنچینەی خێزانەکانیان کە هاتوونەتە ئەمریکاوە هەڵگری ئاین و نەتەوە و کلتوری خۆیانن. بەڕای من ئەگەر تۆ کورد بیت یان ئێرانی یان هەر نەتەوەیەکی دیکە شوناسی جیاواز یەکتری ناسرێتەوە بەڵکو دەرفەت دێنێتە ئاراوە بۆ پێکەوە کارکردن. لەم کۆڕبەندەی واشنتن یەکێ لەو بژارانەی دەخرانە ڕوو بۆ چارەسەری دۆزی کورد لە ئێران، فیدراڵیبوونی ئێرانە. ئەم شیکەرەوەیە کە ساڵانێکە نوێنەری ڕۆژنامەی واشنتن پۆست بووە لە تاران پێی وایە لە ڕووی سیاسییەوە دۆخی کورد لە ئێران دژوارترە بێ بە بەراورد لە چاو کوردستانی عێراق. کورد گەورەترین نەتەوەیە لە دنیادا کە وڵاتی خۆیان نییە و حەقیشیانە وڵاتی خۆیان هەبێت، بەڵام بەهۆی ئاڵۆزی جیهان و ئەو وڵاتانەش کە کوردیان تێدایە کە ڕێگەیان نەداوە نوێنەرایەتی خۆیان بکەن، جگە لە ئێراق کە وەک تۆش وتت بەردەوام گرفت هەیە لە نێوان حکومەتی هەریم و بەغدا، پێویستە ئەمریکا و هاوپەیمانەکانی لە هەر شوێنێکن پشتگیری کورد بکەن. دۆخی دوای خۆپیشاندانە ناڕەزایەتیەکانی ئێران ئەوەندە هەستیارە، تەنانەت پارتە ئێرانیە ئۆپۆزسیۆنەکانیش بە کەمی خواستەکانیان دەرەخەن. یەحیا بەرزنجی، دەنگی ئەمریکا، واشنتن. پەیمان گوڵابی دکتۆریکی هەڵاتووی ئێرانە لە سەروبەندی خۆپیشاندانەکاندا بە هۆی چارەسەرکردنی بریندارانی خۆپیشاندانەکان دژ بە کۆماری ئیسلامی ئیران بە فیشەک بریندار دەکرێتن. پەیمان پاشماوەی نزیکەی 200 ساچمەی لە لەشیدا جێماوە و ئێستا پێویستی بە چارەسەری بە پەلە هەیە و دەبێتن بە زووی نەشتەگەری بۆی ئەنجام بدرێتن. محەمەد جەلال لەگەڵ پەیمان قسەی کردووە و ئەم ڕاپۆرتەی بۆ دەنگی ئەمەریکا ناردووە. لە دوای چەند مانگ هێشتا بێهێز و ماندووە. پەیمان گوڵابی کە بە 200 ساچمەوە لە وڵاتی ئێران هەڵاتووە، دەیەوێت چیرۆکی بریندار و زیندان و ئەشکەنجە بگێڕێتەوە. سێ ڕۆژ چوار ڕۆژ کە بەسەردا چوو لە خۆپێشاندانەکان دیتم کەسانێکی زۆر بریندار دەبن. بە چون ڕاستەخۆ ئەوان بە تاپڕ یان بە shotgun یان بە تفەنگی paintball بەوانە تەقیان لە خەڵکی دەکرد ژن و منداڵ و گەورە و چووکەش فەرقیان بۆی نەبوو بۆیە بڕیارمدا هەندێک کەلوپەل و پێداویستی پزیشکی و دەست بێنم لە جانتایەک خەم هەمیشە لە کۆڵمدا پێم بێ کە گەردیم لەسەر شەقامیان لە کۆڵان کەسێک بریندار دەبێ یان کەسێک ئەوە دەبێ بتوانم یارمەتی دەم. پەیمان برینەکانی بە جۆرێکە. کە ناتوانێ خۆی لەسەر پێکانی ڕابگرێت و ناچارە کەڵک لە کورسی کەمئەندامان وەربگرێت. دکتۆرەکانی ئەڵمانیا و نەرویج پێیان ڕاگەیاندووە، دەبێ بە زووترین کات خۆی چارەسەر بکات، ئەگینا ئەم برینانە دۆخی بەرەو مەرگ دەبات. چوومە لای کوتم چیە کوتی ناتوانم بڕۆم فیشەکم ولاقی کەوتووە فیشەکە وڕانی کەوت بوو ئەمن لەوێ برینەکەم بۆ پێچا و خەریکی بانداشکردن و ئەوەی بووم کە یەگان ویژەیە و نیرویانە هاتن نیزیک بوونەوە و هەرکە فاسلێکی 4 5 متری مان بوو چون من نەمدەتوانی بەڕاستی نەخۆشەکە بەجێهێڵم لە فاسلێکی 4 5 متری ڕا تەقیان لە میش کرد. ئەگەرچی پەیمان دکتۆری ئاژەڵانە، بەڵام بەردەوام بە کۆڵە پشتێکەوە ماڵ بە ماڵ دەگەڕا بۆ ئەوەی بریندارەکانی خۆپیشاندانەکان چارەسەر بکات کە لە ترسی دەستبەسەرکردنیان لەلایەن هێزەکانی کۆماری ئیسلامی ئێرانەوە نەیانتوانیوە سەردانی نەخۆشخانەکان بکەن. کەسێک زەنگی بۆ لێدام وتی کەسێک هەیە و بریندارە و هەر ئێستاش بریندار بووە بردوومانەتەوە ماڵەوە و ئێستا بریندار بووە. کە من بە زووترین کات گەیشتمە لای کە چووم بەرگی پیاوانی لەبەردا بوو بۆ ئەوەی کە لە نێو خۆپێشانداندا نەناسرێتەوە هەنا بەرگی پیاوانی لەبەر کرد بوو بەلامەوە زووتم لێم پرسی هەر بۆی کە ڕوحی بدەم و دڵی خۆشکەم و دڵخۆشی بدەمەوە گوتمەوە بۆ بەرگی پیاوانت لەبەردایەوانە پێکەنی گوتی فەرقی پیاو و ژن نییە مادام ئەمە ڕێگامان هەڵبژارد پێ ڕەنگە ئەوەی بە من دەکرێ بە زۆر پیاو نەکرێ. خۆپیشاندانەکانی ئێران کە هێشتا بڵێسەی ئاگرەکەی دانەمرکاوەتەوە بە جۆرێک بوو کە کۆماری ئیسلامیی ئێران بۆ کۆنتڕۆڵکردنی کەڵکی لە چەکی مەترسیداری جەنگی وەرگرتووە بە جۆرێک چارەسەرکردنی بریندارەکان سەختە و هەندێ جار حاڵەتەکان لە دوای چەند ڕۆژێک بە مەرگ کۆتایی دێت. محەمەد جەلال، دەنگی ئەمریکا. بۆ شیکردنەوەی ڕووداوەکانی ناو ئێران میوانداری داکتەر جافەر حامدی شیکەرەوەی سیاسی لە ئۆسلۆ نەرویج دەکەین. داکتەر ئەم کاتەت باش، سوپاس بۆ کاتی جەنابت. یانی دەبینین ڕووداوەکان لە ناو ئێران هێشتا گەرمن، مامەڵەی حکومەت و ڕژێمی ئێران لەگەڵ خۆپیشاندانان و لەگەڵ ئەو کەسانەی کە حەتا یارمەتی خۆپیشاندانەکان دەکەن وەکو ئەو دکتۆرەی کە بینیمان باسی چۆن مامەڵەی ئێران دەکاتن ئەویش هەر بەردەوامە. حەزم دەکرد بە کورتی شتێک بڵێی ئەگەر ئەو ڕاپۆرتەت بینی بێ ڕاپۆرتی پەیامنێرمان بە ئەو ئەو ڕاپۆرتە بینی بێ لەگەڵ ئەو دکتۆرە چیت هەیە بڵێی؟ ئەو کاتەتان باش کاک دەخیل سڵاوم هەیە بۆ هەموو لایەک بۆ بینەرانتان بۆ گوێگرانی دەنگی ئەمریکا بەشی کوردی. سپاس. ئەوەی کە کاک پەیمان دکتۆری ڤێترینەری باسی کرد لە ڕاستیدا جوان بوو و گۆشەیەکی بچووک بوو لەو واقعەی کە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان و لە ئێراندا ڕوودەدا. تا ئەو جێگایەی کە دەگەڕێتەوە سەر ئێران و خۆپیشاندانەکان، خۆپیشاندانەکان دەستکەوتی باشی وەدەست هێناوە. یەکەمین دەستکەوتی دەتوانین بڵێین کە گەڕانەوە بۆ دواوە نییە. خەڵک ئێستا بە ئاشکرا باوەڕیان بە یەکتر هەیە، قسە دەکەن لە دژی ڕێژیم، بەرنامەڕێژی دەکەن، ئومێد دەدەن بە یەکتر، هیوا دەخوڵقێنن. بەڵام لە عەینی حاڵدا خۆپیشاندانەکانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان کە ماوەیەک ڕاوەستاوە و پێم وایە لەسەر پێشنیاری ناوەندی سیاسی و حیزبەکانی ڕۆژهەڵاتی کوردستانیش هەموو تاکەکانی وەکو ئێمەمانان ڕاوەستاوە جاریە بۆ ئەوەی کە وە پێش باقی شۆنەکانی دیکەی ئێران نەکەوێ و زۆر کوشتاریان لێ نەکرێ ئەمە بۆتە هۆی ئەوە کە ڕێژیمی سەرکوت کۆماری ئیسلامی کۆماری ئاخوندی یەک بە یەک بە دوکاندارەکاندا دەگەڕێ، بە خەڵکەدا دەگەڕێ، خەڵک دەستگیر دەکا، دوکاندارەکان دەبا لە واقعدا گارانتیان لێ دەستێنێ کە ئەمجار دوکان دانەخەنەوە و پلەمپی دوکانەکان دەکا، هێرش و هەڕەشەی زۆر زۆر توند دەکا و تەنانەت لە چەند شاری ڕۆژهەڵاتی کوردستان هێزی نیزامی نێوخۆیی نیە کە ئێستا ئیدارەی شارەکان بکا. لە شۆنی دەرەوە هێزی تایبەتیان هێناوە بۆ چوونە دەرەوە و هاتنە ژوورەوەی خەڵکەکە بۆ نێو شارەکان. فەرموون. هەڵبەت دکتۆر یانی بێجگە لەوە. کە لە ناو ئێراندا ئەو ڕەفتار و توندوتیژە دەکات لە دەرەوەی ئێرانش کردوویەتی. پێش ماوەیەکە بیستومان کە حکومەتی ئەمریکی چەند کەسێکیان دەستگیر کردووە بە تۆمەتی ئەوەی کە هەوڵێکیان داوە ڕفاندن و کوشتنی خانمێکی ڕۆژنامەنووس کە ڕەخنەگری ئێرانە مەسیح عەلی نژاد لێرە لە ئەمریکا لە شاری نیویۆرک. یانی دوێنێ یان ڕۆژی جومعە وەزارەتی داد بڕیارێکی دەرکردووە یان یان بەیانێکی دەرکردووە کە دەڵێ ئەو کەسانە ئەو سێ کەسە تاوانبارن. یانی حەزم دەکرد ئەو فشارانەی کە لە دەرەوەی لە دەرەوە لەسەر ئێران هەیە تا چ ڕادەیەک کاریگەریان هەیە ئێستا لەم کاتەدا؟ فشارەکان لە ڕاستیدا دوولایەنەن، لایەنێکی ئێران بۆ سەر دەرەوە و کۆمەڵگای نێونەتەوەیی دەیکا، کە ئەگەر من وێنەیەکی بێنمەوە دەتوانم بڵێم بەشێکی یارمەتی دەکا بە ڕووسیە و هەر لەو چەند ڕۆژی پێشوودا دوو برای ئێرانی کە ساڵیانێکی دوور و درێژ بوو سیخوڕیان کردبوو بۆ ڕووسەکان لە بە دەستووری ئێران ئەمانە گیران و ئێستا یەکێکیان بۆ سجن و بۆ حەپسی هەتاهەتایی مەحکووم بووە ئەوی دیکەشان بۆ حەپسی درێژخایەن مەحکووم بووە. ئەمە کەوابوو لە زۆر شوێنی دیکەدا و هەروەها ئێستا لە لوبنان، حیزبوڵڵاکانی لوبنان، لە نەواری غەزە، لە نێو فەلەستینەکاندا ئەو لە واقعدا دەمارگرژ و توندوتیژەکانی لایەنگری خۆی کۆماری ئیسلامی وەگەڕ خستۆتەوە و فشار دێنێ بۆ کۆمەڵگای نێونەتەوەیی. هەڕەشە دەکا لە یەکێتی ئورووپا کە ئەگەر ئێوە سپای پاساران بە تێرۆریست بناسن، ئێمە چ دەکەین و چ بکرێ. ئەمە لایەنێکی. لایەنێکی دی دووەمی ئەوەیە بەڕێز کاک دەخیل کە کۆمەڵگای نێونەتەوەیی زەختێکی زۆری خستۆتە سەر ئێران. بەڵام ئەم زەختانە لە تئۆریدان، ئەم زەختانە لە بڕیاری پارڵمانەکاندان، ئەم زەختانە لە بڕیار و قسەی دەوڵەتەکاندان. ئەم زەختانە دبێ باری کردەوەیی بە خۆیان ببینن. خەڵکی ئێران زیرەکە، خەڵکی ڕۆژهەڵاتی کوردستان زیرەکن، ئەگەر ئەم زەختانە باری کردەوەیی بە خۆیان نەبینن، گومانیان بۆ دێتە پێشێ کە ئەمریکا و ئەورووپا تا چەندە سادقن لە ڕووخاندنی ڕێژیمی کۆماری ئیسلامیدا. فەرموون. دکتۆر جەعفەر ڕاپۆرتێکی ترمان هەبوو نازانم ڕاپۆرتەکەت بینی یان نا، ئەویش ئەوە بوو لە بابەتی مافی کورد. لە ئێراندا دوای ئەوەی کە بەشداریکی بەشداری بەشداریکی فعلیان کردووە لە لەو خۆپیشاندانە ڕووداوەکانی ئێراندا ئیتر هەندێک کەس تا ڕادەیەک گەشبینن لەسەر ئەوەی کە دۆزی کورد بەرەو پێشەوە چووە بەهۆی ئەوەی کە ئەم چەند ڕوودا ئەم چەند مانگەی خۆپیشاندان و ناڕەحەتی لە ئێراندا ڕوویداوە تۆ چی دەڵێی؟ دۆزی کورد لە چوارچێوەی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا دەبێ ببیندرێ. لە چوارچێوەی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا هێزەکانی کە توانایی گۆڕانکارییان هەیە یا دەتوانن شۆن دابنێن لەسەر گۆڕانکاری ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست تا ئێستا هەر بە شێوەی ترادیشیۆنی بە شێوەی با بڵێین سوننەتی ڕەفتاریان کردووە. دەبێ پاکتۆری کورد لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا بە کردەوە بێتە مەیدان کە ئەگەر هاتیشە مەیدان دەبێ مافی لە ڕۆژاوای کوردستان بدرێ بەشی سوریە، دەبێ مافی لە تورکیە بدرێ بەشی باکوور، دەبێ مافی زیاتری بدرێ و ئەو کێشەی لە بەینی بەغدا و هەولێردا هەیە لایەنگری لە هەولێر و لە مافی فدرالیزمی ئی هەرێمی کوردستان بکرێ و دەبێ ئەم زەخت و زۆریەی کە لەسەر ڕۆژهەڵاتی کوردستانە لاببرێ. بەڵام ئایا تا ئێستا کۆمەڵگای نێونەتەوەیی و بەر لە هەمووان ئەمریکا هاتۆتە سەر ئەو باوەڕە؟ کتێبەکەی بەڕێز وەزیری دەرەوەی پێشووتری ئەمریکا پەمپیۆ لە واقعدا ئاگادارمان دەکاتەوە کە نەخێر ئەوان ئەگەر بیانەوێت دەتوانن یارمەتی چالاک بدەن بۆ ڕووخاندنی ئێران، بەڵام تا ئێستا بەو قەناعەتە نەگەیشتوون. فەرموون. دکتۆر جەعفەر زۆر سوپاس بۆ کاتی جەنابت بەڕاستی حەزم دەکرد باسی کتابەکەی پۆمپیۆ بکەین بەڵام لە کاتێکی ترا هیوادارم دەرفەتمان هەبێ دکتۆر جەعفەر حامدی شێوەکاری سیاسی لە ئۆسلۆ نەرویج لەگەڵمان بوو زۆر سوپاس. زۆر مەمنوون زۆر سوپاس بۆ دەعوەتەکەتان. بەرنامە هەفترەنگ بەرنامە هونەری یا بەشی کوردی لە دەنگی ئەمریکایی. ئەز لوقمان ئەحمەد هەر دو هەفتî carekê we dibim gerekê nav bexçê çand û hunera rengîn. Bi me re bin. Doh şemê Tirkiyê huşdarî da welatiyên xwe li hember îmkana êrîşên îslamofobya, hestê dijî biyaniyan û nijadperestiyê li Amerîka û li Ewropa piştî ku hevalbendên wê yên rojavayî hemwelatiyên xwe li Tirkiya derbarî êrîşên terorîstî yên Terorîstî haydar kirine. Di du huşdariyên cuda yên sefer û hatinûçonê de Wezareta Derve ya Tirkiyê hevwelatiyên xwe yên li Amerîka û welatên din Ewropî agahdar kirine ku li hemberî wan renga hestên dij bi aramî serederiyê bikin û ji wan deveran ku dibin cihên xwepêşandanên zêde xwe dûr bêxin. Li hefteya borî me bîst ku Dadgeha Destûriya Bilind a Maka Zagonê ya Bingehî li Tirkiya daxwazeke rayedarên HDP Partiya Demokrata Gelan red kir ji bo paşxistina girtina partiya wan heta piştî piştî hilbijartinên giştî renge rexnegir jî dibêjin ev biryar wesa dike yan fikara hindê diyar dike ku Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye dixwaze Rikaberiyê li berî hilbijartinan tengav bike. Em vê raportê ji Îstanbulê bibîsîn. Di nava pêla reng û muzîkê de HDP ya alîgirê Kurdan bi îtifaqa partiyên çep dest bi kempenyaya xwe kir. Lê ji bo partiya duyê ya mezin ya opozîsyona Tirkiyê ne demên hesan in. Dadgeha Kanûna Bingehîn alîkariya xezîneyê ya partiyê cemidand. Dema ku dadgeh doza girtina HDP'ê ya bi îdaya têkiliyên wê yên bi serhildeyên Kurd yên ku dijî dewleta Tirk şer dikin dinirxîne. HDP van îdayan red dike. Dadgehê di 26 ê rêbendanê de daxwaza HDP'ê ya bo paşxistina doza girtinê heta piştî hilbijartinên parlamento û seroktiyê red kir ku niha li bendê ye di çardê Gulanê de werin kirin. Pirsgirêka qanûnî ya herî mezin ew rê gumanê ye ku li ser hebûna qanûnê ya partiyê ye. Gelo wê bikaribe bikeve hilbijartinan yan na? Ev yek gelek kêşeyan derdixe holê. Ji ber ku rêveberiya niha ya partiyê bi giştî û bi hemû endamên rêveberiya berê ve di bin gefa qedexekirina siyasetê de ne. Serokê berê yê HDP'ê Selahattin Demirtaş ji xwe di zindanê de ye. Di doza ku Dadgeha Mafên Mirovan şermezar kir ji ber ku ew bi armancên siyasî girtiye. Lê hikûmet van tavanan red dike û dibêje dadgehên Tirk serbixwe ne. HDP hevrikê serekî yê partiya Erdogan AKP'ê ye. Ji bo dengên mezin yên Kurdan di hilbijartinan de tê pêşbînîkirin ku hemû partî ji nêz ve pêşbaziyê bikin. Ideally Erdogan of course. Helbet Erdogan dixwaze HDP'ê bigire ji ber ku di hilbijartina perlemanê de ev yek bo wî wê baş be. Hege wisa be pêkan e ku AK Partî zêdetir kursiyan bi dest bixe. Partiya serekî ya opozîsyonê CHP jî rûbirûyê pirsgirêkên hiqûqî ye. Bajarvanê wê yê Îstenbolê Ekrem Îmamoglû ku wek berbijarê seroktiyê jî tê binavkirin, meha borî bi tawana heqareta li karbidestekî hat mehkûmkirin û niha rû bi rûyê qedeqeya siyasî ye. Komên mafên mirovan hişyar dikin ku dadwerî her ku diçe dibe amûrekî siyasî. Du qadên ku hikûmet kontrol dike û bi xwe berjewendiya mezin bi dest dixe hene, kontrolkirina dadweriyê û biryarên dadwerî ku bi awayekî pir kêfî li dijî opozisyonê têne bikaranîn da ku opozisyoneke bêkêrhatî û sinordar bike û her wiha medyayê jî kontrol bike. Tevî ku Tirkiye bi enflasyoneke zêde re rû bi rû ye, rapirsîn nîşan didin ku Erdogan di 20 salan de cara yekê ye ku di hilbijartinê de rû bi rûyê serneketinê ye. Lê tirs ev e, li şûna dengderan dibe ku dadgeh biryara encamê bidin. Kêşe ev e ku mîna êdî qanûn tune ye, her tişt girêdayî daxwaza Erdogan e. Ev tê wê wateyê Ku ew dikarin hîn tundtir tev bigerin. Ji sala 1950 û vir ve li Tirkiyê hilbijartinên azad û dadwer pêk tên. Lê îsal partiyên opozisyonê bang dikin ku divê parastina hilbijartinan bibe pêşîtiya serekî. Ji ber ku rapirsîn destnîşan dikin ku dibe ku ev hilbijartina di nava desthilatdarî û opozîsyonê de ya herî nêz ya dehsalan be. Ji bo Doreen Jones, Ozlem Yasak, Dengê Amerîka. Dadgeha Destûriya Tirkiyê wek em dibihîzin daxwaza rayedarên HDP'ê ji bo paşxistina biryara girtina partiya wan heta piştî hilbijartinan red kiriye. Gelo HDP wê çi bike û çawa dê bikeve hilbijartinên dahatî? Erê dê partiyek nû damezrînin yan na? Mehmet Ruştu Tiryak endamê Perlemanê HDP'ê niha rastewxwe bi me re ye. Kekê Mehmet Dembaş ez hîvîdar im ez paşnavê te dirust dibêjim çiku wesa gihaye min bi nivîsîna tirkî ye. Tiryakî ye, tiryakî. Tiryakî, gelkî spas bo demê te. Pisyar ew e, gelo hûn ê çi bikin piştî biryara eger hat û biryara girtina partiya we bi yekcarî hat dan? Rast e, wek ku we got, me xwest dadgeha esasî, dadgeha bingehîn vî dozê talûx bike pey hilbijartinê çardeh Gulanê. Lê belê vî daxwaza me qebûl nekir. Berê vî biryarî jî biryarekî dabû her partînelên ku partiyên ku di hilbijartinê de 33% zêdetir ray standibin ew partî ji xezîneyê alîkarî distînin. HDP jî ji 2015 vê heya vêga her sal ji xezîne alîkarî distîne. Dadgeha Bingehîn berê biryarekî stand got ji ew ê îsal alîkarî nedine HDP'ê. Ev biryar a duyemîn bû. Me xwest dadgeh biryar pey hilbijartinê bide. Dadgeha Esasî, Dadgeha Bingehîn viya qebûl. Helbet daxwaza we qebûl nekir û tê gotin ku dadgeh wê biryarê bide li ser girtina HDP'ê jî berî hilbijartinê. Yanî eger ew eger ew bibe ûnê çi bikin? Mebesta min ew e. Rast e, em jî wisa lê dinêrin. Ev her du biryar nîşan dide ku Dadgeha Bingehîn armanc û niyeta wî ew e bi HDP'ê bê girtin. Ez berê viya bêjim, îhtimalekî mezin e HDP bê girtin. Partiyên ku Kurd tê de cî girtine, bi piranî tê de cî girtine, Ne cara yekemîn ew ê bê girtin. Yanî berê partiya dep, hep, hadep, DTP heft heb partî heya îro li Tirkiyê hatiye girtin. Dibe ku HDP jî bê girtin. Eger HDP bê girtin li pêşiya me du rê heye. Yek HDP ne ji partîkî ava bûye. Yanî HDP tifaqekî ye tê de şeş heb partî cî digirin. Wek Partiyên şoreşger, dewrincî partî wek partiyên herêmên demokratîk, Demokratîk Bölgeler Partisi, wek partiyên Kesk û Çep, Yeşil Sol Partî, wek partiyên SYKP û partiyê din a. Îhtimal e em yek ji van partiya di ser navê wî bikevin hilbijartinê. Îhtimala duyemîn jî HDP tifaqekî nû ava kiriye, Ked û Azadî. Ew jî ji şeş partî tên hatiye avakirin. Pênc ji HDP pêştir pênc heb partî û sazî hene tê de. Îhtimal e em ji li ser navê wan jî bikevine hilbijartinê. Belê, baş e Kekê Mehmet, ew partiyên ku tifaqa û dibêjin HDP ji wan e pêk tê çend şeş heft nav te ji me re anîn. Ewan partên destûrdayîne li Tirkiye? Rast e, mafê wan heye dikarin bikevin şeş ji wan na belê yek du ji wan ji wan partiyan mafê wî mafê wan heye ku bikevin hilbijartinê ya duyemîn jî partiyên îtifaqa nû yanî îtifaqa ked û azadiyê. Belê. Ew ew partî ew ew tifaq jî tê de du partî hene mafê wan heye dikarin bikevine hilbijartinê yanî HDP daxwaza me ew e ku nêgirtin lê belê HDP bê girtin ji bo HDP her rê nehatiye girtin Baş e. Em ê rêyekî bibînin. We karê xwe kiriye yan we plan heye ji bo ku hûn namzetekî ji bo serokatiyê destnîşan bikin? Rast e, me biryar standiye em ê namzetekî nîşan bidin lê belê me nav hêj beyan nekiriye. Dê ji kî partiyê be? Eger ji yek partiyên ku bo nimûne HDP be ku partiya biryar were dayîn ku bê girtin yan partiyeke ku ne fermî be li dewletê? Na yanî yê ku rast e we jî got 451 kes dixwazin ji ser 451 kes siyaset qedexe bikin. Dibe ku yek ji wan be yanî ema dibe ku yek ne ji wan be jî yekî ji HDP'ê be îhtimal heye dibe ku ne ji HDP'yî be jî yanî heya îro ne nav HDP'ê de cî negirtibe îhtimal e yekî ewsa jî bibe ema me hêj biriya nestandî. Kekê Mehmet. Ez hêvîdar im dema hûn biryarê distînin jî em dîsan li behsa wê bikin û em bizanin kanê wê çawa be. Lê min dixwest ez pirsyarek ji te bikim û bi kurtî bersiva min bidî. Niha her kes dibêje opozîsyon li Tirkiyê rekaberî li Tirkiyê rekaberiya dijî Erdogan helbete tifaqa şeşalî mêzê şeşalî û a tifaqa ked û azadiyê jî ne hevgirtî ne, stratejiyek yekgirtî nîne ji bo ku bikevin hilbijartina. Tu çi dibêjî? Ev ya rast dibêjin, ji roja yekemîn me xwest bi tifaqekî yanî namzetekî bi hev re em nîşan bidin. Lê belê 15 meh bersiv nedan me. Ev maseyên şeş ji şeş partî ava bûne bersiv nedan me. Me bi fermî jî bang li wan kir bersiv nedan me ji ber wî me jî got eger nav me de tifaqekî çênebe em ê namzetê xwe nîşan bidin. Me biryarê xwe jî şeşê mehê de eşkere kir em ê nîşan bidin. Dibe ku du sê namzet bin muxalefet vî hilbijartinî kar neke belê me derî ji binî negirtiye. Em hê jî ji bo tifaqê em vekirînin. Birêz Mehmet Tiryakî endamê Perlemanê Tirkiye ji Batmanê em gelkê spasiya te dikin. Spas xweş, silav û rêz ji bo temaşevanan re jî. Bijît. زایەڵی داهێنان بەرنامەیەکی فەرهەنگی و هونەری بەشی کوردی دەنگی ئەمریکایە. من ئاسۆ جەبار لە واشنتن دیسیەوە هەر دوو هەفتە جارێک دەبمە میوانی ماڵەکانتان. لەگەڵمان بن. Hêzên Koalîsyona Nêvneteweyî bi serkêşiya Amerîka van rojan ne bi tenê armanckirina bingehên DAIŞ'ê mijûl in û kar jê re dikin lê belê karekî din jî li pêş wan heye ew jî hewldana yekgirtina hêzên pêşmergên Herêma Kurdistana Iraqê ye. Berî heftiyekê Sîrwan Qeço li Hewlêrê bû niha jî li stûdyoyê ye. Sîrwan bi xêr hatî. Gelek spas dixî. Yanî bi dûçûna te ya li ser vê meseleyê vê mijarê. Tu dikarî bi kurtî çi bêjî? Amerîkî cidî ne, hewl dixwazin ev demeke hewl didin lê xuya yê niha gihiştiye qonaxa dawî di demeke nêzîk di wê vê yekîtiya hinek wan betalyonên pêşmergeyên her du aliyan pêşmergeyên partî û yên yekîtî ragihînin. Ji bo Amerîkiya jî evaya erkekî di dema dawî de li dema ku şerê DAIŞ kêm bûye dixwazin vê yekê bikin erkê sereke. Me serdana cihekî kir ku bi rastî li wê dekê hinek rahênan dihatin kirin. Helbet derfet tune bû yan rê nedan me ku em her tiştî li ser kamîreyê werbigirin, bikin vîdyo lê dîsî jî derfet hebû ku em bi çavê xwe bibînin ka Amerîkî heta kîjan radeyê beşdarî vê vê prosesa rahênanê û rawêjkariyê dibin. Niha yanî li Amerîka ew hewldan hene li ser wê yekê çawa Koalîsyona Navnetewî bi giştî dikare van her du aliyên pêşmergeyên Herêma Kurdistanê bigihînin hev, ev jî raporta me ye. Tîmek ji pispor û rawêjkarên Amerîkî û Alman û Spanî û Holendî û welatên din yên koalîsyona dijî DAIŞ'ê hatiye damezrandin ji bo erkê alîkariya yekgirtina pêşmergan. Li Herêma Kurdistanê pêşmerge du beş in, yek ser bi Partiya Demokrata Kurdistanê ve ye û ya din jî ser bi Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanê ve ye. Tevî ku wezareteke yekgirtî ya pêşmergeyan sala 2005 an hate avakirin bi mebesta ku hemû hêzên leşkerî li jêr desthilata wê kar bikin, lê hîn jî hejmara herî mezin ya endamên pêşmerge ne li jêr sîwana wezaretê kar dikin, lê belê fermanên xwe ji her du partiyên siyasî distînin. Koalîsyon geşbîn e ku wê cudahiyê hilîne û bibe alîkar ku hêzeke pîşesaz li Herêma Kurdistanê ava bibe. Ew li vî cihî jî dîdevanên wê gavê ne. Armanc ew e ku şeş bo heşt firqe werin avakirin ku ew firqe bi xwe danûstandinan li gel Wezareta Pêşmerga bikin. Ev hêzên ji yekîniyên 70 dê têkevin jêrî refên wan firqeyan. Di hewldanekê de ji bo yekgirtina hemû hêzên kurdî. Projeya yekgirtina hêzên pêşmerge ne çîrokeke nû ye. Hewldanên yekgirtinê ji destpêka damezrandina Rêveberiya Yekbûyî tên kirin. Lê ji ber aloziyên siyasî heta niha tiştekî berçav nehatiye kirin. Karbidestên Kurd dibêjin, vê carê hewldanên wan yên çaksaziya pêşmerge bi alîkariya koalîsyonê li ser riya rast in. Rolê Amerîkayê tehalufê vê kira çaksaziyê de rolekî herî esasî ye alîkar in digel vê çaksaziyê de vê tenzîmê de we alîkarî cidî jê dike di îmkanatên madî de di sîlahê de di îtadê de di rawêjkariyê de li tedrîbê we tişt hemiya gelek hawkariya pêşmerga kir. Nuha hêzên ser bi Yekîtî ve bi navê Yekîneya Heftê tên naskirin û yên ser bi Partî ve jî bi navê Yekîneya Heştê tên naskirin. ئێمە نەبووینەتە عەرقەلە. هەموو ئەو مەشاکیلانەش کە نەمانیشوە تەئسیر بکاتە سەر وەزعی پێشمەرگە، هەنگاو بە هەنگاو ئێمە لەگەڵ ئەو چاکسازیەی کە هاوپەیمانان داوایان لێکردووین بەردەوامین و ئەیکەین لە کۆ کە هاتوون بۆ لامان ئەوەی کە پێویست بوو کردوومانە جا بۆ مەعلوماتی جەنابتان ئێمە کۆمەڵی لیوای خۆمان یانی هەموو خستووەتە سەر وەزارەتی پێشمەرگە. هەردوو alî dibêjin ew baş dizanin ku yekgirtina Pêşmerge pêdiviyeke niştîmanî ye ji bo Herêma Kurdistanê. وجودی یەکێتی پێشمەرگە زەرورە و چونکە تا ئەو کاتەی داعش و تیرۆریستانیش مابن ئێمە پێویستمان هەیە هەم هێزەکەمان یەکگرتوو بێ هەم پشتیوانیەکی چاکە بۆ هەموو لایە. Lê şirovekar dibêjin pirsgirêk ne tenê girêdayî alîkariya Amerîka û koalîsyonê ye. Yekgirtina hêzên pêşmerge ne pirsgirêkeke teknîkî ye ku tu çend rawişkarên leşkerî bînî ji bo alîkariya yekgirtinê bikin. Biryareke siyasî ye û divê ew biryara siyasî li ser asta partî û yeketiyê were standin. Hîwa Esman û gelek çavdêrên din bawer dikin ku li şûna windakirina dem û çavkaniyan divê hewldanên navneteweyî fişarê li serkirdayetiyên partiyên siyasî bikin da ku bi temamî girêdana pêşmerge bi partiyan ve were qedexekirin. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka. Sîrwan dest xweş ji bo raportê. Helbet da te behsê fişarê yan hîwa behsê fişarê dike li ser serkirdeyên siyasî. Berî demekê me dît pêşvenêrê taybetî ku ji Kaspî li wir bû, her kesî digot ew fişar e, fişar e li ser partiyan. Lê nakokiyên her du partiyan gelkî mezin in. Taybet jî mesela yekgirtina hêzan, hêza dibêjinê 70 ku gelkî taybet in. Yanî ev nabe asteng li pêş planên yan yan karê Emerîkiyan di herêmê de? Emerîkî bi awayekî praktîk li meseleyê dinarin. Ji ber wilo bi awayekî cidî jî berê xwe didênê meseleyê rawêjkarî û pêşkêşkirina alîkariya. Ew dibêjin em nikarin bi du hêza re kar bikin. Nuha li Kurdistanê wek te jî got du yekîneyên sereke hene yên yek ser bi yekîtî ve yek ser bi partî ve ye û ji bo Emerîkiya di demekê de dihate kirin di di asta herî bilind ya şerê DAIŞ de Emerîkî mecbûr bûn ku bi wê yekê çavê xwe ser wê yekê bigirin. Lê nuha dibêjin nuha heta radeyekê as yanî rewş asayîtir bûye ji ber wilo di berjwendiya Herêma Kurdistanê de yî û her wiha di berjwendiya Amerîka û hêzên koalîsyonê dexil ku bi yek hêzê re teamulê bikin ne bi çend hêza ji bo wan mesele meselekek praktîkê ye. Sîrwan bi min re bimîne niha peyamêra Dengê Amerîka Sinûr Kerîm ji Silêmanî bi me re ye. Helbet em dizanin ku kobûne kobûneweyek bûye di nêvbera partî û yeketî de. Me diviya bizanîn encamê wê çi ne. Sinûr em katet baş hezman kir bizanîn derencamekani kobûnewekey partî û Yekîtî li ser em babete taybete meseleyê yekgirtin û meseleyê çareserkirina nakokiyekan çi ye, çi derçûye? بەڵێ دەخیلم کاتتان باش طبعا خۆتان دەزانن کە دوێنێ لە مەکتەبی سیاسی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان وەفدی پارتی هاتنە سلێمانی و کۆبوونەوە کرا ئەم کۆبوونەوانە دوای تێپەڕبوونی چوار مانگ لە گرژی و ئاڵۆزی و شەڕێکی ئیعلامی نێوان هەردوو لایەن بەڕێوەچوو. بەڵام چاودێران ئاماژە بەوە دەکەن کە کۆبوونەوەکە تەنیا کۆبوونەوەیەکی تەشریفاتی بووە، واتە هیچ دەرەنجامێکی نەبووە و لەسەر ئەو پرسانەی کە ناکۆکی قووڵن لە نێوان هەردوو لایەندا هیچ کام لەسەر هیچ کام لە پرسەکان نەیانتوانیوە بگەنە ڕێکەوتن. بۆ پشتڕاستکردنەوەی ئەم بابەتە من قسەم لەگەڵ ئەندامێکی سەرکردایەتی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان کرد، ئەو پێیوابوو هەنگاوەکە هەنگاوێکی گرنگە لەبەرئەوەی ماوەی زیاتر لە چوار مانگە لە نێوان یەکێتی و پارتیدا ناکۆکیەکی قووڵ هەیە، حەتا شەڕێکی میدیایی لە دژی یەکتر بەڕێوە دەبەن، بۆیە دەکرێ هەنگاوی یەکەم بێ بۆ ئەوەی کە لە داهاتوودا بگەنە ڕێکەوتن و لەسەر ئەو پرسانەی کە ناکۆکن جارێکی تر دانیشتن بکەنەوە. لە بیرمان نەچێت دەخیل، چاودێران ئاماژە بەوە دەکەن کە ئەمە فشارەکانی هاتنی وەفدی ئەمریکا بوو کە لە لە شانزەی مانگ وەفدێکی ئەمریکی بە سەرۆکایەتی برێت مەگۆرک هاتنە هەولێر و لەگەڵ بەشێک لە لایەنە سیاسییەکانی هەرێمی کوردستان بە دیاریکراویش یەکێتی نیشتیمانی کوردستان و پارتی دیموکراتی کوردستان کۆبوونەوە. بۆیە تەنیا دەڵێن چاودێران ئاماژە بۆ دەکەن بۆ ئەوەیە کە وا پیشان بدەن بە جیهانی دەرەوە کە. ئەمان لە ئێستادا لە ژێر فشارەکاندا توانیویانە کۆبوونەوە بکەن، بەڵام بەداخەوە وەکو ئەوەی کە لە بەیاننامەکەشا بینیمان ئاماژە بەوە کراوە بەدەر لەوەی کە دەرەنجام نەبووە، تەنیا ڕێکەوتن کراوە لەوەی کە سەر جارێکی تر لە ماوەیەکی ترا کۆبوونەوەیەکی تری نێوان هەردوو لایەن بەڕێوە بچێت. بێگومان دەڵێن کە قسەکردن و دانیشتن زۆر زۆر باشترە لەوەی کە شەڕ بکەنەوە یانی بڕیار بدەن یان وەکو بڵێی بڕیاری ئەوە بدەن کە جارێکی تر دابنیشن هەنگاوێکی باشە منیش وا دەڵێم بەڵام سنوور نکۆڵی لەوە ناکرێت کە ناکۆکیەکان وەکو کاک سیروانش باسی کرد زۆر قووڵن بابەتی هەلبژاردن یەکێک لەو بابەتانەیە کە ڕێکەوتن لەسەر نییە لە بینی ئەو دوو پارتەدا بە بۆچوونی چۆ تۆ و بە ئەوەی کە قسەت لەگەڵ چاودێران کردووە چۆن ئەم بابەتی هەلبژاردن ئەبێ چارەسەر بکرێ؟ دەخیل تەنیا بابەتی هەڵبژاردن نیە کە ناکۆکیەکانی نێوان یەکێتی و پارتیە، بەڵام هەڵبژاردن تەوەرێکی سەرەکیە کە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بە تایبەتی کێشەی لەسەر ئەو یانزە کۆتا ئەو یانزە کورسیەی پێکهاتە جیاوازەکان یان پێکهاتەی کۆتاکان هەیە کە مەسیحیەکان بۆ نمونە پێنج کورسی لە ئەوانە بن من دوێنێ دەخیل چاوپێکەوتنم لەگەڵ دوو هاوڵاتی مەسیحی، لەگەڵ هاوڵاتیەکی مەسیحی و هەروەها پەرلەمانتارێکی لایەنە مەسیحیەکانیش کردووە. تەبعەن ئەوانیش بە جۆرێک لە جۆرەکان دابەش بوون بەسەر هەژموون و ئەجێندای حزبەکانا. بەشێکیان کە ئەوانەی کە لە پەرلەمانن کە بە نزیک لە پارتی دیموکراتی کوردستان حساب ئەکرێن، پێیان باشە کە لە چوارچێوەی یەک بازنەدا هەڵبژاردنی داهاتوو مەسیحیەکان تێیدا بەشداری بکەن، لەبەرئەوەی پێیان وایە گەر دابەش بن بەسەر چەند بازنەیەکا مافیان ئەخورێ. لە هەمان کاتدا ئەوانەی کە نزیک یەکێتی نیشتیمانی کوردستان حساب ئەکرێن، پێیان وایە کە دەبێ هەڵبژاردنەکان دابەش بکرێن بەسەر چەند ناوچەیەکا و پێیان وایە لە سنووری سلێمانیدا مەسیحەکان بە شێوەیەک لە شێوەکان مافیان خوراوە چونکە هیچ نوێنەرێکیان نییە. ئەمە یەکێک لەو تەوەرە سەرەکیانەیە کە یەکێتی و پارتی بە دیاریکراوی کێشەیان لەسەر هەیە. من دوێنێ قسەم لەگەڵ چاودێرێکی سیاسیا کرد لەسەر ئەو بابەتە، دەڵێت کە یەکێتی داوای کردووە لەو یانزە کورسیەی کە کورسی کۆتاکانە لانی کەم سێ کورسی بۆ یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بێ و لەژێر هەژموون و کاریگەری بڵێین ئەوانە بن واتە ئیتفاقیان لەگەڵ یەکێتیا هەبێ. بەڵام دەخیل یانی بۆ خاوبوونەوەی ناکۆکیەکان، پێم وایە ناکۆکیەکانی نێوان ئەو دوو حیزبە تەنیا ئەمە نییە، زۆر بابەتی تر هەیە. هێزەکانی پێشمەرگە، یەکگرتنەوەی هێزەکانی پێشمەرگە کە کاک سیروانیش باسی کرد، من چەند ڕۆژێک بەر لە ئێستا لەگەڵ مستەفا چاوڕەشیش قسەمان کرد، ئەویش ئاماژەی بەوە کرد کە هەرچەندە هەنگاوی زۆر جددی نراوە، بە دەقیقی بە ئێمەی گوت، کە بە نزیکەیی 10,000 پێشمەرگەی هێزەکانی 70 خراوەتەوە سەر وەزارەتی پێشمەرگە، بەڵام ئەمە پێویستی بە هەنگاوی زیاتر هەیە، پێویستی بە هەنگاوی ستراتیژی هەیە و لێکتێگەیشتنی زیاتر هەیە. چاودێران چی باس چۆن باسی دواڕۆژی ئەو هەرێمە دەکەن ئەگەر هاتوو ئەم دوو لایەنە یانی ئەم دوو حزبە رێک نەکەون؟ بەڵێ دەخیل تەبعەن چاودێران نیگەرانن لە دۆخەکە، لەبەرئەوەی پێیان وایە لە ناکۆکی نێوان ئەو دوو لایەنە بە گشتی خەڵک بە تایبەتی زەرەرمەند بووە و هەڵوێستێکی سیاسی هاوبەش لە بەرامبەر پرسەکان لە بەرامبەر بەغا نیە، بینیمان لە هەفتەی لە دوو ڕۆژی ڕابردوو دادگای ئیتیحادی، مەحکەمەی ئیتیحادی کە بڕیاری لە دژی ناردنی 400 ملیاری ساڵی 2022 دا، ئەمە بەشێکی بۆ وا گەڕێوەتەوە کە بەداخەوە هێزە کوردیەکان لە نێوان خۆیاندا ناکۆکن، واتە کۆک نین و پاکێجێکی هاوبەشیان نیە بۆ داکۆکی کردن لە مافی هاوڵاتیانی هەرێمی کوردستان، بۆیە ئەمە زەرەرێکی زۆر لە هەم لە پرسە نەتەوەیەکانەدا، هەم لە پرس و دەستکەوتەکانی گەلی کوردەدا، هەم لەوەی کە 33 ساڵە مەسەلەن خەڵک خەباتی کردوە خوێنی ڕشتوە، بەڵام ئەم دەستکەوتانە وا بە ئاسان خەریکە بەهۆی ناکۆکیەکانی ئەوانەوە هەڕاج دەکرێن، بۆیە داهاتووی هەرێمی کوردستان بەداخەوە وا دەخوێنرێتەوە کە بەرەو خراپی بڕوا ئەگەر بەم شێوەیە بەردەوام بێت. سنوور بە کورتی چی بە بابەتی ئەوەی کە دادگای فیدراڵی بڕیاری داوە کە ئەو پارەی کە بڕیار بوو بنێرن بۆ کوردستان ڕایان گرتووە چی هەیە دوێنێ و ئەمڕۆ؟ بەڵێ. چی هەیە لەسەر ئەو بابەتە؟ دەخیل تەبعەن هەڵە تێگەشتن هەیە بڕی ئەو 400. بەڵێ دەخیل هەڵە تێگەشتن هەیە دەمەوێت بڵێم ئەو بڕی ئەو 400 ملیارە پەیوەندی نییە بە حکومەتەکەی محەمەد شیاع سودانیەوە ئەو باسی ئەو 400 ملیارەیە کە لە ساڵی 2022 ڕێکەوتنی بە ڕێکەوتنی سیاسی نێوان لایەنە کوردستانیەکان و بەغا کرابوو بۆی کە هەتا گەیشتن بە قۆناغی ڕێکەوتن لەسەر پرسی بودجە و داهاتی کێڵگە نەوتیەکانی هەرێمی کوردستان ئەو بڕە بنێردرێ، بەڵام ئێستا دادگا دەڵێ کە ناردنی ئەو 400 ملیارە لە ساڵی 2022 نایاسایی بووە. چاودێران ئاماژە بەوە دەکەن کە دەبوو حکوومەتی هەرێمی کوردستان و لایەنە سیاسیەکانیش بە گشتی باوەڕیان وایە کە دەبوو حکوومەتی عێراقی لەم دۆخە تێبگەشتایە و ئەوان ئیتیفاقی سیاسیان هەیە، پێشێلی ئەو ئیتیفاقە سیاسیان نەکردایە. ئەو. Spas Sinûr Kerîm li Silêmanî li gel me bû. Sîrwan min dixwest bizanim plana te yan te çi kom kiriye ji herêmê ji me re bo rojên dahatî? Belê Dexîl, raportek min li ser kampeke penaberên Kurdên Sûriyê heye, raportek min li ser perestgeha Laleşê heye wekû feature story li ser Laleşê. Raportek min li ser wê yekê heye ka jineke jinek li bajarê Şeqlawa Çawa waynê yan ku şerabê dirust dike û çend raportên din yên ji bo malperê jî hene. Balkêş in dest xweş yanî babetên balkêş in em hîvdar in van rojan bibînin Sirwan gelkê spas Sinûr spas bo toş destekantan xweş spas bo te Sirwan. Belê, rojekê piştî kurê Mûsa Elkam çekdêrekî Filistînî li dorûbera Qudsê heft kes kuştîn, ew dibêje ew kurê min bû lê ez nizanim ka çima wî ew kar encam da. Ev êrîş di dawiya meheka pirî tundûtîjiyan de û piştî êrîşeka Îsraîlê li kenara Rojava ku neh Filistînî di nav wan de heft çekdar kuştîn, ev yek tirsa şerekî dijwar û xwînî Di herêmê de zêde dike. Êrîşa în ya li devera ya li dervey perestgeheke cihûyan êrîşa herî kujek bû di bajêr de di sala ji sala 2008 were û vir de çekdar yan ew çekdar ku bi navê Xeyrî El Ekam bû 21 salî ê Filistînî bû li Qudsa Rojhilat. Vê çendî jî em tên dawiya bernama îro ya Kurd Connection heta sibehê digihînek her şad û bextewer bin û dem baş.